Hunergeha Welat kîjan salê hate damezrandin? Hûn Hunergeha Welat nas dikin. Hunergeha Welat ew qastranê xweşî ku derdikevin bûne trend dema dawiyê de bi şoreşê re gelo ew Hunergeha Welat kengî hatiye damezrandin? Sala 2013 de ye yan jî sala 2016 de ye yan jî 2014 yan jî 2018. Tîma Şehîd Xabûr dema we dest pê kir hunergeha welat. Hunergeha welat. We pê bihîstî? Hunergeha welat kengî hate damezrandin. Gelek stranê xweş gotine vê hunergehê. Navendeke hilbirînê ye, tomarkirinê ye, dixwaze ku muzîka kurdî winda nebe û pêş bikeve. Wexta we nema? 16. 2016. 16. 2016. Vebjêrka B 2016 Hunergeha Welat hatiye damezrandin. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Şaş e 2014. Bersiv şaş e. 2014. Bersiva rast bera bê ser ekranê 2014. Hunergeha Welat gelek stranê xweş gotin. Navendeke Kurdî ye, navendeke muzîkê ye, navendeke hilbirînê ye. Strana çê dike, diafirîne, dilehinîne û li him jî hunera Kurdî li pêş dixe û nahêle ku winda bibe. Ew hunergeh di sala 2014 de hate damezrandin.